Ragihandina Erebistana Siûdiyê li ser zarê berpirsekî di balyozxaneya Siûdî de li Washingtonê bilav kiriye ku welatê wî tu sozên nû ji bo Donald Trump di derbarê ji nû avakirina Sûriyê de nedane. Berpirsê Siûdî eşkere kir ku welatê wî di pileya duwan de tê ji aliyê pêkanîna operasyonên asmanî li dijî rêxistina DAIŞ ya terorîst li Sûriyê. Di hevdemê ku welatê di duwan e di pêşwazîkirina penaberan de li ser astê cîhanê. Kanala CNBC ya Amerîkî Twittera Donald Trump Serokê Amerîka bilav kiribû ku Erebistana Siûdiyê wê li şûna Amerîka Sûriyê avedan bike piştî ku Amerîka hêzên xwe jê vekişîne. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Amerîka bilav kiriye ku twîta Trump piştbestinê li ser rêkeftinên berê yên ku di navbera Erebistana Siûdî û Amerîka de dike. Û ew yek ji aliyê ragihandina Siûdî ve jî hatibû serrastkirin, di hevdemê ku Erebistana Siûdî di dema borî de 100 milyon dolarê Amerîkî ji bo peydakirina cîgiriyê li deverên ku rêxistina DAIŞ ya terorist jê hatiye derxistin, pêşkêş bike. Vekişana Amerîka û ji nû avakirina Sûriyê mijara rojevê ye. Ji alîkî ve Îran û Rûsya destwerdana rasterast di Sûriyê de dike, di bin bihaneya ku rejîma Esed bi fermî daxwaza destwerdanê kiriye. Tirkiye destwerdana leşkerî di parêzgehên sînorî bi Tirkiyê re dike bi bihaneya ku ew ê sînorê xwe ji teroristan biparêze. Erebistana Siûdiyê û Îmarat jî hebûna wan ya leşkerî heye. Çavdêrên siyasî jî dibêjin ku 10 hêzên biyanî di Sûriyê de aktîv in û tevahiya hêzan hebûna xwe rewa dibîne û çavê rizgar li xwe dinêre. Lê belê heft sal derbas bûn û roj bi roj jêrxaneya Sûriyê bêhtir têk diçe û krîz aloztir dibe û koçberî û penaberî zortir dibe û ji nû avakirin tenê zimanhalê siyasetmedar û xwedî berjewendiyan e.